Guhdarên hêja, weke rojên yekşeman vê carê jî hûn ê ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurdên Swêda berê dereqa jînenîgarî û berhemên nivîskar an jî helbestvanekî me de guhdarî bikin. Vê carê em ê behsa jînenîgarî û çend berhemên Eskerî Boyîk bikin. Ev bername him bi cureyê nivîskî him jî bi deng di malpera me de heye. Amadekar, bêjer û rêvebirê bernameyê nivîskar yek ji karmendên malpera me Têmûrî Xelîl e. Gava min dixwest dereqa jînenîgariya Eskerê Boyîk de çend gotinan binivîsim, min jê re got ku hinek malûmatiyan wek di kîjan salê de bûye, çend pirtûkên wî derketine, li ku xwendiye, dereqa xwe û efrandinê xwe de çi dibêje û her wekî din û yên din ji xwe ez zanim. Ewî bes tenê çend malûmatiyên ji jiyana xwe ye req û tût şandin, bêyî ku mezinaya wî di wê nivîsa wî de xuya bibe. Eger min tenê ew beş raberî we bikira, wê sadebûn û paqijayî, zanebûn û welêtparêziya wî texmîn nekira. Xên ji wê ku hûn ê ji helbestên wî yên li jêr nazikayî û kûraya perçekî poeziya kurdên Ermenistanê bihesin, ez ê çend gotinan jî dereqa eskerê kurd, eskerê zanyar, eskerê camêr de binivîsim. Wek ku li gelek ciyan hinek kes hene ku an ji pereqazançkirinê dinivîsin an jî ji bo navekî ji xwe re derxin. Carna jî ji betaliyê dinivîsin. Yên wisa wexta ji bo nivîsara helbestan pere li ser wan tên birînê, helbest jî têne birînê. Wî çaxî merî di hêlekê de şa dibe ku edebiyata me wê ziyar û zirarê nekeve, neyar û xêrnexwaz wê qerfê xwe li me nekin, edebiyata me wê paqijtir bibe. Ji ber ku zîwan û qirş û qal nakevne nava pirtûkan, navê wî jî bi pîsîtî dernayê û em bi wî navî nayêne naskirinê û ji wî navî şerm nakin. Ji ber ku ew nav me şermezar dike. Lê eskerê boyî qet ne wisa bû. Ewî bextewariya xwe di wê yekê de didît ku bi keda xwe ve keverekî dane ser keverê avabûna Kurdistaneke serbixwe. Ew doktorê zanyarê bû û karê wî di hêla ekonomîkayê de rojê bi kêmanî deh saet jê dixwar. Karê malê, malbetê, hevaltiyê, dostaniyê, pismamtiyê, eşîrtiyê jî di hêlekê de têra xwe wextê wî dixwarin, carna ew usa diwesiya ku hêsabûneke demdirêj jê re lazim bû. Lê ewî hêsabûna xwe di xizmetkirina gelê xwe de didît. Dema li bal me komela xwendekaranên Kurd li Ermenistanê hebû, hinek karmendên Kurd yên ziravqetiyeyî û kursîhez me di nav miletçîtiyê de gunekar dikirin. Lê esker tim wek dîwarekî li pişta me bû û helan dida me. Eskerê Boyîk sala 1941 li gundê Qundexsazê ku niha navê wî gundî Riya Teze ye, navçeya Abaranê Komara Ermenistanê ji diya xwe bûye. Berê li gundê xwe paşê li gundê cînar Elegezê xwendina navîn stendiye. Sala 1966 an Înstîtûta Bajarê Yêrêvanê ya Malhebûna Gundîtiyê xelas kiriye û li Înstîtûta Ilm Îzgerî ya Ekonomîka Malhebûna Gundîtiyê de xebitiye. Ji pey xwendina aspîrantûrayê re wê înstîtûta dîsertasya xwe xwey kiriye û têza kandîdatê ilmê ekonomîkê stendiye, bûye doktor. Heta sala 1991 di wê înstîtûtê de wek serwêrê beşê kar kiriye. Gelek berhemên wî yên ilmî wek pirtûk, broşûr, meqale dereqa pirsgirêkên aboriya malhebûna gundîtiyê de bi zimanê ermenî û rûsî çap bûne. Hê di mektebê de karê efrandariyê ve mijûl dibû. Di salên şêstî de helbest û gotarên wî di rojnameyan de çap bûne, bi radyoya kurdî ya Rewanê hatine dayîn. Heta niha gelek pirtûkên wî hatine weşandin. Van dawiya jî romana wî ya bi sernivîsara Êzdiyatî, Mîrzikê Zaza, Fermanên Reş ji aliyê Weşangeha Dengê Ziyan li Almanyayê bajarê Oldenburgê hate çapkirin. Lê pirtûka wî ya helbestan bi sernavê Kulîlkên Çiyan ewqas li nivîskarê mezin û siyasetmedarê bi nav û deng Kemal Burkay xweş hatibû ku ewî bi xwe ji kurdî wergerande tirkî û ji aliyê weşanên Roja Nû de hate çapkirinê. Pênc şanoyên wî li ser dikên tiyatroyên kurdan yê Elegezê, Tilbîsê Almanyayê hatine lîstin. Ji wan sisê neneşirbûyî ne. Romanokên Deftera Kurdekî Penaber û Bahoz di rojnameyên Hêvî, Roja Teze û Demalû de van salên dawiyê çap bûne. Eskerê Boyîk endamê Yekîtiya Nivîskarên Welatê Sovyetê, paşê endamê Yekîtiya Nivîskarên Ermenistanê û Yekîtiyên Nivîskarên Qazaxistanê bûye. Salên dirêj katibê Seksiyona Nivîskarên Kurd yên Rex Yekîtiya Nivîskarên Ermenistanê bûye. Li bajarê Almatayê tevî çend hevalan kovara bi sernavê Kurd weşandiye. Niha Eskerê Boyîk li Ewropayê dijî û ev helbestên li jêr li wir nivîsîne. Guhdarên delal niha jî guh bidine çend helbestên wî. Çima? Welatê min de heqî bêçar e, siyaset li hespê bêbextiyê siyar e, rastiya cihanê parsîke xar e, barî mezin e jiyan dijwar e. Bextî wêran e, dawe giran e, daweta wewîk wehş û guran e. Her tişt dere û her tişt pûç derket, şên û warê me bi xayî mane. Xezeb çaralî bi zulm û kîn e, qetl û qana xwe reş dimeşîne, dixwaze welê tevî hilşîne, zivistaneke nû li me vegerîne. Ji zulm û zorê mîlyon rabûne. Dijî xezevê zulm û kîn bûne. Dema van derew û rastiya hesiyan cî ji cehş weşan re dijwar bimîne. Welatê min de hê zulm û ceng e, heqî hepskirî ye, heqî bêdeng e, siyaset qelp e, sar e, bêreng e, gel kerkirin jî êdî dereng e. Veger. Teyrê xerîb im ez rêya digerim. Îro li vir im sibê cîkî din. Li bin esmanê dinya rengîn de bi êş derbas bûn roj û salê min. Ku de direvim min tên xezevê. Rev û camêrî erdê nemane. Mîr û hakimê vê dewra neheq derê azayî li xelqê dadane. Evê dewrê de kê bê welat e, kê bê dewlet e bê tac û text e, dîlan daweta evdê nemerda sêwîkî jarî bê maf û bext e. Destê xelqê de diravê hûr e. Yan gere xerç be unda bihere yan jî mîna min bêçar bizêre li pey vegerê biêş bigere. Guman merem jî tev pûç derketin. Rêya welêt dîsa ber min kilît e. Xûna şehîdan arzan çû hey wax. Dagirkeran ra dîsa ma mifte. Çima wa dibe? Ji çi re ne qelpî? Çima dewa me, axa me naçe sêrî? Vî gelê mêrxas ruhê xwe jî da. Kê tol derket û em man piştderî. Evîn neyarê valeyê kîn ra çima we hêsa em têne rayê? Bi lavayan tu derî venabin bi xewneroşkan azayî nayê. Xwe nexapînin bi peyvên vala, rast gotinî tu çare nîne. Biratiya tevî guran û wehşan vireke evdê qelb derewîne. Nerevin neyên neyêne cem min. Vir cinet nîne vir windabûn e. Çiqa jî welat heps be cehnim e dîsa ew e ciyê xilasbûna me. Teyrê xerîb im bêrmal im bêcî îro li vir im sibê cîkî din li bin arîkê dinya bêçar de ne hêvî maye ne jî sebra min. Ez rêya digerim ez rêya vegerê. Veger min re bûye him xwestin him nêt. Dinê de tu tişt ewqas xweş nîne çiqas vegera ber birî welêt. Avên me. Avên vira mîna avê cem me nînin avên me ji dilê çiya tên. Çavkanî ne, lêvşîrin in, laqirçî ne, lez û dîn in. Tevhev dibin, gelê Kurda diherikin. Karxezal in, şewqê tînin, eşqê tînin, dilîlîn in, dilevîn in, xemilhêşîn in. Heta xemên kevir kuçik mêrgçîmanê dora xwe jî direvînin. Avên vira bi hemdê xwe ne, lez bez nînin. Kûr in, dûr in, tîl in, kîn in, gêjgerîn in, golgenî ne, zelal nîn in, helal nîn in, kubar nîn in û sar nîn in û har nîn in, ser xwe keşiyê weke çiya digerînin, kenerê xwe qeraxê xwe naêşînin, bêamil in, bêhesîn in, hêdî hêdî hildişînin, dimaşînin. Avên vira mîna avê cem me nîn in, kîn û rik in. Evdê mîna min e dilsax, paşla wan de winda dibin, dixeniqin. Dayika min. Cavek hatiye ez dûr im, ne rê heye ne guman, ji vê caba dilbiêş bûme warekî wêran. Teyax nekir dilê dê, dayika min ax heliya çû, bû keserek bê hêsir, şemaleke şewq Bêdû. Li nav şeva min e reş bû hene şewq ronayî, bû steyrkek nûre geş vê xerîbiya bêxayî. Dayika min çû bû ziyaret, bû lalişek nûranî, bû dua sond û berat, Cengek axa batinî. Guhdarên ezîz ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurdên Swêda berê we vê carê guhdariya bernamaya me li ser jînenîgarî û çend helbestên Eskerê Boyî kir. Ji girêgî davê bigre heya û serê germaşayê Kurdistanê Heya serê germaşayê Kurdistanê Hela bi nêva eşîra ku neçî tu berdê xwe lêdanê De qelbê zerî û esmera liv civyanê Ez ê çavê xwe digerînim nagerînim Yeke mînanê deraliya lê min navdanê Lê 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 wayî Min nedî ta ser bela belayê Aşiq kerî mezim Wî nebînem rûka deta bû vê dinyayê. Delalî tu bejna xwe da pir delalî Nizanim yan gulî yan sosinî yan kevotî halhalî De tu were vê êvarê çoka xwe bide çoka me evdalî Ez ê devê xwe tê me xal û xirdê gerdinê sîng û bera Sivê berê sivê roja yar bibime xortekî 14 salî Lê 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 wayî Min nedî ta ser bela belayê Aşiq kirî mezim Wî nemînem rûka veta bû vê dinyayê Îrê delalî di bejna xwe da rewşa eşîrê kulîka zozana. Dertê şîndikî zozanê joyî devê berekya serêriya koç û geriyê eşîray. De serêriya koç û geriyê eşîra zermê mikê xelqa min sane notilanî nanê textê û taxa senemiyay. Notilanî nanê textê û taxa senemiya ez evdalê xwedê notlanî berfa zozanî Sava çevi birî belekê wê xala ra diheliya Lê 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 wayî Min nedî ta ser bela belayî Aşiq kerî mezim wî nemînim rûkaleta û vê dinyayê.